Dosya Suri, anji bo belata gele Suri, goveka bo belata diroka nu te nişankirin, ji paytexteke de çe paytexteke din, u her devletek li gorî berjewendiyên xwe wê dişopîne. Dosya Suri niha li hêviya demeke nû ye û civînên nû, ew e civîna grûpa navdewletî ya bo piştgiriya gelê Suri li vî ye nayê, ku ew civîn dê di roja hêvdê vê mehê de li dar bikeve. Weke civînên Viyena yên berê, dive ku Rûsya û Îran jî beşdarî wê civînê bibin, çimkî li gorî aliyên navdewletî hebûna Rûsya û Îran di civînên çareseriya Sûrî de pir giring e. Wezîrê Derve yê Amerîkî John Kerry ji Londonê ragihande ku civîna Viyena mebez jê ew e, da ku karên Rûsya û Amerîka dest pêkirine bidawî bikin û ew projeya Amerîkî Rûsî wiha tê planeke nû bo veguhestina siyasî li Sûriyê. Her wiha çûna Bashar el-Esed ji ser desthilata Sûriyê û avakirina hikûmeteke hevbeş ji rikberî û rejîmê û li gorî zanyariyan dê ew proje di destpêka meha tebaxa bê de tek hevawarê pratîkê de. Dema destpêka asta nû ji danûstandinên Cinefê hîj nehatiye zelalkirin û eşkerekirin û taniha ne rejîm û ne rikberiyê jî helwesta xwe derbarê beşdarbûnê diyar nekirine. Nîşanên erênî derbarê lidarxistin û dubarekirina danûstandinên aşitiyê li Cinefê girêdayîne helwest û kiryarên Rûsan li Sûriyê bi taybet derbarê têkbirina agirbestê ji hêla rejîm û firokeyên Rûsî ve her wiha fişara Amerîkî li ser rikberiyê. Weke nîşaneke ku dema destpêkirina asta nû ji danûstandinên Cinefê nêzîk dibe ew e, gotina berdevkê bi navê Netewên Yekbûyî Ahmed Fawzî dema got ku Amerîka û Rûsya li ser çareseriya Sûrî bi temamî li hev kirine.